Navê te çi? Evim bawer e. Navê te bawer e? Erê bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, Kurdin. Ew, Kurdin. Ha, Rojbaş. Rojbaş, kompüter işlere lazım e. Kompüter jime lazım e. Tu kompütereke çawa dixwazî? Tiştek baş be ya. Ew kompütera ber te pir baş e. Ava. Be velle. Wallah. Çıkası. Ew kompütereke modela nû ye. Gelekî baş e. Pentium 5. Çıpınç. Pentium. Allah Allah. 5 GB remavê heye. Vaa. Başa. Fiyatı üç ye. Ez ev kompüter pir baş e ha. Ji Amerîkayê hatiye. Jiku hatiye. Ji Amerîkayê hatiye, Amerîka. Riyakağındaki çoğu bu hatiye Diyarbakır'ı ya. Na, me ji bo müşteriyên mîna te anî vedirin. Müşteriyem bir amin. Ji bo müşteriyên mîna te ye ev kompüter. Pas. Kompütera baş, ji bo müşteriyên baş. Le, xuyaye. Vallahi başa. Fiyatı üç ye. Pıçıya kalu. O performansa vê kompütera jî pir baş e ha. Binêre rengê wê spî û reş e. Xweşik e. Dîzayna wê modern e. Modern. Ew dibêjin ya modern. Kuri çavadı bin? Modern. Yani nûjen. Allah Allah. Nûjen. Kompütereke nûjen e. Kuru kişan zamanı kazdık. Kat teştek fem nakir. Ev kurmancı ye, kurmancı. Aa. Kurmancı ya modern dibêjin jî re. Pere. Çıkas perez dixwazi. Uya becaj mıra. Oh! Pıçıya. Ev kompüter pir erzan e. Prezane? Pir erzan e. Prezane. Erê wî? Allah. Fiyatı üç ye. Pir erzan e ji bo te kompütereke wiha pir baş e. Hema bikire û bibe. Tamam. Çıkas dixwazi. Fiyat paha. Ya tu li buhayê wê nepirse. Li fiyetê wê nepirse. Ev kompütereke pir baş e. Kompütereke wiha hema mirov napirse û dibe. Tamam fam kirli. Te belaş bidî. Bine dîzayna wê çi qas xweşik e. Pentium 5. Rema wê bilind. Dîzayneke süper. Performans, internet, e-mailan di yek carê de bişîne û bavêje. Xuyaye. Tamam. Pıçıya uya beje. Pere te dedim. Ez hep bikirin. Erzan e lo erzan e ne kadar dixware? Çıkası. $2500. Hi. Çıkas. $2500. Ev kompüter bi $2500 ye. Kompüterle Amerika hatiye. Ji Amerika hatiye. Le emla Amerika ne? Dolar çiye. Varaka. Çıkas varaka dike. Dike $2500 dolar bi dike 5000 waraqe. Vah. Çıkas. 5000 waraqe. Yani $2500 lo gava mirov dibêje waraqe pir buha xuya dibe lê ne buha ye. Ne pır vahaya. Na ev kompüter ne buha ye pir erzan e. Kamka. Pere min tune ez fakirim. Ez xandakarım. Tıştı var. Ne karım bidim. Pır vahaya. Bise em bazar bikin. Bazar bakın. Tu ji ku yî? Ez dersimi me. Tu ji Dêrsimê. He. Dêrsim welatê şêran e. Vallahi rastı. Başa. Kesên mîna te ji Dêrsimê kompütereke baş layıqî wan e. Layık me ye. Layıqî te ye. Ji bo te ji $2500 ez ê daxim $2450. Binêre çi xas erzan e. Yani penc. 2005 Dani 2000 Ji $2500 ez dikim $2450. Min ji bo te $50 naxwazim yani. Ez ji bo te $50 naxwazim. Tam malaka şavuna $5 Te her malamını. Na be. Pır bahaya. Ka bise. Ne karım? Ne buhaye bira. Rastı başa. Kompüterek başa. Li vakas paramın tunan. Başa. Ka bise ez ê ji bo te fiyetekî çê bikim. Tu xwendekarî? Xandekarım. Oo tamam. Tu xwendekarî.
Ez ji bo te 200 dolarê din dadixim. Ji bo te bila bibe 2250 dolar. Spas dikim ne disa jinabe. Pır baye. Ev ne Nikarim. bahaye, pir erzane. Na nekarım. Ana tu vê kompîterê naxwazî. Dixwazim çawa naxwazim. Ha. Yevyan naxwazim. Pır baye. Tu Bak. Kurdî. Çawa. Kurdum. Tamam, madem tu Kurdî ez 500 dolarê din dadixim ji bo te. 1750 dolar. Baş e. 1750 dolar. Kotuna wî bile 2 saatan dikire. Pır na. Na nekarım. De Pır baş baye. e. Ji bo xatirê te. Boy xatirê Camerî, min. Erê. tu weke yekî gelekî jîr û zana xuyayî. Ji bo xatirê te ez 250 dolarên din jî dadixim. Bi 1500 dolarî. Binêre dike 3000 wereqe. Min ji te re 2000 wereqe daxist. Ne? Madem tu pirtûkên Kurdî dixwînî. Madem tu dinivîsînî, ji bo te ev kompîter bi 1250 dolarî. Baş e. Binêre pir erzan e. Nêvî daket. Na. Xapxa gotiye beji belaş e lê na. Ne te Belaş tecahüt e ne? Teko. Ji kesî re nebêje ha. Na nebejim na. Aha ji bo xatirê te tu lawikekî xweşikî, delalî, jîrî, zanayî, tu muzîka Kurdî godarî dikî, tu pirtûkên Kurdî dixwînî, tu Kurdî, tu ji Dêrsimê yî, ji bo xatirê te ev kompîter bi 500 dolarî. Na. Disa nabu. De baş e. Ka? 300 dolar. Çıkas dolar. 300 dolar. Vallahi xavuştara rastî bêjim. Ez xandekarım. Binêre. Üstüne. 250 dolar. Vallahi bıdıl germi. Ser çavimini. Tamam be. Tamam be. Ne be? Mıgırt. Bibe. Bu ben kaşı. Bibe. Çi bu? Xêr û xweşî be. Pîroz Spastikım. beştara. Bu ben kaşı. Ez Bibe. bazdım. Bibe. Ez bazdım. Îroj em ê fêrî peyveke nû bibin. Gava ku mirov diçe dikanekê, mirov bixwaze ji xwe re tiştan bikire. Mirov pere dide, mirov tiştan dikire. Lê berî ku mirov pereyan bide û mirov tiştekî bikire, mirov li fiyetê wê, li bihayê wê dipirse. Ne wiha? Mirov dibêje ev bi çi ye? Ev bi çi ye? An jî ev bi çi qasî ye? Ev bi çi qasî ye? İja di İngilizî de jêra dibêjin how much is this? Much. How much? How much is this? Bi Fransî jêra dibêjin combien ça coûte? Combien ça coûte? Bi Kurmancî jî em ji bo vê yekê bi çi an jî bi çi qasî an jî bi çendî bikartînin. Çendî. Em dibêjin ev bi çi ye? Ev bi çi qasî ye? Ev bi çendî ye? Ev pirtûk bi çi ye? Ev pirtûk bi çi ye? Ev Pirtûk pirtûk bi çi ye? qasiye. Ew jî dibe. Ev pirtûk bi çi ye? Ev pirtûk bi çi qasî ye? Ev pirtûk bi çi qasî ye? An jî ev pirtûk bi çendî ye? Ev Ev pirtûk pirtûk bi çendiye. çendî ye. Hingê mirov pereyê wê dibêje. Mirov dibêje ev pirtûk bi 5 wereqa ye. Ev pirtûk bi 5 wereqa ye. Ev pirtûk bi 5 wereqe. Gava ku pereyê wê pir be, mirov dibêje ev pirtûk buha ye. Ev pirtûk biha ye? Ev pirtûk pir buha ye. Belê, gava ku pereyê wê hindik be, mirov dibêje ev pirtûk erzan e. Ev pirtûk erzan e? Ev pirtûk erzan e. Erê, we fam kir? Belê. Belê. Tu müzika çi godarî dikî? Kurdan. Yeşivan perver. Helbestan jera düşünüm. Tu müzika Kurdî godarî dikî? Müzika kurdu godari dikim. Tu helbestan ji kê re dişînî? Yeşivan perver ra düşünüm. Aynur ra düşünüm. Metin Kemal Kahraman ra düşünüm.
Ya şimdi min heye Mikail Hasan jora düşünüm. Hemen racı. Cumhur bavar ne ki? Telefona ona kapı perse. تو هلبستان جی محمد شیخ و راجی دشینی Mehmet tabi. Her ozana çetre. Hunermendeki mezine. Jepir hazdıkım. Havanek delale. هلبسته خود تو جوی را دشینی İmişteraku halutumun ne bavari? محمد شیخ و نمریه Ve kardeşim ramaka şeke. Ken gümriye? محمد شیخ و وای 20 سال چه بو مریه خودش ترازی Ebek kura piviye. Nabimişi Mehmet Çoko'ya ya. Aa, Nabiyi tamam. kurtiye. Ve Tamam. şükür adı şimdimli. Yeberim nas nakır. مادام تو هلبستین خو جبو سترانین کره آپی محمد شیخ و دشینی He? از جبو ته هنکی دینجی داخم Başe? باشه اف کمپیوترا خوشک مدرن به دیزاین که سوپر پنتیوم 5 رماوی نزانم چند جیگا بایت مهازه نزانم 5000 و کپاسیته یاوی 500 جیگا بایت جیته ده هست تو دکاری موزیک کو داری بکی تو دکاری ویدیو یان تماشا بکی تو دکاری لسر اینترنتش خوره به تاولا بلیزی و نزانم چی بلیزی و تلویزیون تماشا بکی تو تلویزیون تماشا دکی Çava nakım. Televizyon temaşın kare mi ne? او تو دکاری تلویزیون جی تماشا بکی سر کامپیوتری؟ حمول سر کامپیوتری Normal çedike? تو دزانی He. تو دکاری به وی کامپیوتری به کچکان را صحبت جی بکی Vah! Vallahi pırtıştık başı. او جبو ته همو کچکین وی باجاری پیدا دکه و جوان را ایمیلان دشینه Hop hop. خوب خواه Vah! تنه تو ببیجی به تو کچکین چاواد خوازی Çı tıştaki başı bremen. جی کسی را نبیجه ها Ne bejim ne? آها جبو خاطره ته تو لاوکه کی خوشکی دلالی جیری زانایی تو الموزیکا کردی گوداری دکی تو پرتوکین کردی دو خوینی تو کردی تو درسی میی جبو خاطره ته اف کمپیوتر به 500 دلاری Ne? Disa ne bu? دیزه بوهای Tavakas got mu go na kıza kaçtı demin. Ne kıza ne demin? Sarık şey dibezi kompütür pençli çıkar takışı kız. مانه کردی زبونه مانه